Necdet Takva bu berbejeri AK Parti'ye şaredariye bacarı mezin yavani. Despeki de bepirsin mamosta demek yani evş bu tecrübe bu sürprize kiyan. Rast da bu min raji bu sürprizeki az ben da yetiştiğini nabim. Az dije siyaseti bim. Karubarı xwe bava ki aboriye peki dani. Xabat mecib ser namzetiye aboriye bi. Endametiye aboriye bi. Rasti bu min raji bu sürpriz çünkü min serleydan ne kiri bu şu tekiliya min gel siyasi partiya jine bu hatta rojayı roji ku az 50 salime şu endametiya min gel Partiyeki siyasi ne bu? Ne bu qat ne bu lebeli az bu ser zamanı xwe û bîro baweriya xwe û bingehiya xwe jî me jiyanek berdewam dikir ku heta roja pêncê kanûnî pêncê kanûnî û çaxê ser û komar ji min re telefon vekir û ji min re yani xasma wil teger ya go Belli, belli. ve kutup bir berbejeri me namzeti me. telefon vekir bir telefonê da jî got tu zef daxivî were û ji bo gelê xwe ji bo bajêrê xwe xizmetê bike hema nav 12 saata da her tişt biryar hata kirin û em buna namzeti şaredariya mezin. Hacib tel AK Parti jî rexne dikir. Para gelek min AK Parti rexne dikir. Ja pêda jî ku zahmet çene bu yani. Bu te zahmet çene bu yani. Tabii ku çer herkes pê şaşma ya rastî ji bu herkesê ra bu sürpriz hem ji bu gelê Kurd û endametiya HDP da para gelek millet pê şaşma teşkilat AK Parti da jî yani gelek millet pê şaşma texmîna min ew bû lêbelê wext lazım bû ji bo herkesê û ew ji wext jî hat û borî. Tirsê te çi ye? Yani tirsa te xofa te çi heye? Bi rastî ez ji xofê min nînin yani heta siyekê adarê em ê xebatê xwe bi karekê mezin bi hêzekê mezin em ê pêk bînin û dawiyê da ku em ser bikevin bi vî awayî evet na du mehnûwa da jî ez na millet da me na gelê xwe da me na bajêr da digerim û bi sedan gundan ez çûm heta rojayî rojî kesekê rûyê xwe ber me şor nekir û çi acizî ber me nedan. Hendek hevalê te ji te re negotin keko ciyê te ne ew dere tu çima çûyî yani qet bi vî awê mobbing li ser te çêbû tiştekî wiha derûnî? Ne yani bi rastî seranser ne lêbelê algiyeke ye yani na gelê de algiyeke ye. Yani evî ew nakin fam nakin û mesela dibêjin ku yekî Kurd bit ku bi ser remanê xwe bit bi vî awayî lazım e gel partiyê dibit yani ev şerte ji xwe re kirine ev astengî ev astengiyekî mezin e ji bo gelê Kurd jî pekî termîna te gel ew bête guhertin ew hêviya gelê Kurdê ku ji AK Partiyê di proseya aşîtiyê da hebû niha têk neçûye ya niha ez vî bawerim ew jî dê bite çareseriya pirsgirêka Kurda jî yani em bi sedan nehwê pênc vî bajêr da yê ku jiyana xwe berdewam bikin tim û tim Kurd